Îmad Seydo kurê Seydo ew mirovê Kurd yê ku wenda bûye ku xelkê serê kanî ne niha ji Bakurê Kurdistanê ji Qiziltepê li gel min e. Îmad merheba Îmad kengî bavê we wenda bû çawa wenda bû ji kengî ve xebera we jê tune? Merheba ser sera ser çava kekê minî mamoste. Bavê min Destpêka serê kaniyê çaxa şer di serê kaniyê çêbû yani miletê serê kaniyê giş derketin bavê min ji wê roja de hîç nexuyaye. Aha. Ti xeberek, ti melumatek me pirsî yanî ji însana, ji cîrana, ji hemû kesê dora xwe me ji wan pirsî ti kesî tiştek rê nas nekirin yanî me tiştek li ser wî me nas nekir. Me got belkî di riya qenata ronahî de rodaw de belkî em bigên tiştekî yanî însanî şîr helal bin nimrê me telefonê me hene gem karibin wî bibînin. Ew bi tenê birayê min Telal birayê min Telal Seydo Nayif ji destpêka şerê Sûrî de wenda bûye. Bavê min nihe. Bavê min va bû tama tê bê du sal û nîv e. Îmad, birayê te Talal ji 2011 ve li Şamê wenda ye, bavê te jî ev du sal û nîv in li Serêkanî wenda bûye. Dema ku hûn ji Serêkanî çûn koçber bûn, bavê te tenê li Serêkanî ma, kesek tune bû, cîran, dost, nas? Zaten yanî ji nav malbata me kompîle gişî wan ez bi tenê cim bavê xwe bûm. Ez jî ez derbasî aliyê Tirkî bûm. Bavê min bi tenê li wir bû. Yani te em bi hevdûr diaxivîn di riya telefonê cîrana re, dosta re em bi hevdûr diaxivîn dirûm baş bû. Di wî şerî di milet giş li bin wê hev ket mamoste. Aha. Yani kesî nema kesî dî. Em li kê em li kê cîranê xwe dostê xwe em geriyan got me ew nedîtiye. Ya hineka ku mesen me li ser ya Hesekê û Dirbêsiyê dîtî. Li cim em dibên firna me a nan. Ev du sal û nîv in Îmad. Du sal û nîv in yanî bi carekê de di van du sal û nîvan de çavê kesekî lê neket. Hîç mamoste hîç çavê kesî lê neketî. Yanî ew biya jî mezin e. Emrî di sala 1945 de ew xwedê xwedê ew dayik dayî. Yanî biya jî mezin e ema kesî wî nedîtibûye. Sadece wî li ser ya Dirbêsiyê û serê Kaniyê di wê texmînê di wî cî de ew dîtine. Tu nexweşiyên wî tune bûn? Na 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 hîç yani tu nexweşiyayî tune bû li ser xwe bû yani karî bimeşiya karî bireviya tu siqintiyayî tune bû. We pirs nekir vê dawî we vê dawî qet pirs nekir yani yên ku li Serêkanê bin yan jî li Hesekê li Qamîşlo li Dirbêsiyê wan deran qet kesekî çav lê neketî nedîtiye? Birayê mamoste Heçê em nimrê wan telefonê li cem me bin. Birayê min jî li Hesekê li Hesekê gişî geriya birayê min mezin. Navî ew jî Luqman Seydo yê. Ew jî geriya ew jî tiştek yanî tiştek neket destî wî de. Îmad birayê te çawa wenda bû Talal li Şamê? Birayê min Talal destpêka şer bû. Dayika min ew ji biyaş mezin e. Dikin ji mala xaltîka me herin malê di di cehda mezin li Qabûn. Erê. Di Qabûn şer'a mezin a Qabûn pevçûn çêbû. Di horta nîzam de û û cêşa hur de pevçûn çêbû. Ê birêm xwe xelas kir çû aliyê wî alî cehdê heta cam wan giyan serê cehdê go cêşa hur ew vegerandin go em nikarin we zêde wilo derbas bikin go ê gule li we kevin. Ê birê min giya malê cam telefon jê lê kir go yadê min xwe xelas kir û telefonê hat qapat kirin. Aha. Yani yani bi deqa bû ew ha. Yani telefon hat qapirin qapat kirin û heta roja îro. Dayika min çû malê jî li li malê nerî va hatî mal nehatî yani şop şopan dewsa wî tiştekî negiyayî malê jî. Girtiye hûn çi texmîna we çi hûn dibêjin girtî be di hepsê de li Şamê yan jî li cihekî din? Yani mamoste bi xwe em jî nizanin anaka em Şam çixa em destpêka şer em giş li Şamê bûn. Em giş em lê em lê geriyan me tiştek yani nizam yani tu nika dewletek tu nikare her bi pirsa wî jî bike. Rast. Da hêvî dikim çi bêjim yani Îmad hem bavê te hem jî birayê te Selîm sax vegerine cem we û tiştek nehatibe serê wan. Kesê ku xebera wan xelkê ji wan çêbûbe jî bi riya Rûdawê dikarin xwe bigihînin we. Zor spas. İnşallah Îmad serkeftin ji we gişa rê û mala we gişa ava bê Xwedê ji we razî bî ya Rabbî. Îmad Seydo kurê Seydo ku du sal û nîv in wenda ye. Birayê Telal jî birayê wî jî 2011 ve wenda ye. Ji Bakur ji Qiziltepe. Spas.